Ev Dilo Dogan bû li Hewlêrê kameraya Rûdawê ew girt û we dît yanî tiştekî ciwan çî kir Dilo mîvanê min e Dilo xêr hatî. Sax bî nav xêrê de bijî. Baş î. Sax bî. Cara yekemîn em hev dibînin. Belê rast. Lê ji dengê te hez dikim min gelekî tevdarî kir. Ez ji te re tiştekî bêjim. Fermo. Hunermend dostê min in. Yanî rojnamevanekî siyasî têm hesibandin lê piraniyê dostê min ji siyasetmedaran zêdetir rast e. Hunermend in. Min kir nekir ez fêrî vê tembûrê bibim. Dostekî min li Kobanê hebû Abdîla belkî li me temaşe. Belê, belê. Min nikaribû. Ev dest min dihezand ev radiwestiya. Ev diçû ev disekinî. Problemeke gelekî mezin e. Dilo min got gelek kes texmîn dikin ku tu ji Bakurê Kurdistanê yî. Dilo Dogan ji ber ku Dogan li cemel Rojavayê Kurdistanê tune ne, ne paşnav. Ama tu ji Tirbe Spî derketî. Rast e, rast e. Di serhildana Şêx Seîd de gava ku eşîra Hevêrka ji serxet koçberî bin xetê dibin, kalkê min ew jî yanî nav rast e ji wê derê hatiye, Doxane paş nav rast e, bin xet bûne û Her kes te ji cem xwe dibîne. Rast e, ew ez ê wê bêjim. Ji ber ku ez bi erkê xwe weke hunermend rabûme êşa gelê xwe bînim ziman, bibim dengê êşa wan. Miletê Efrîn û cihê kêfxweşiyê ji bo min. Dibêjin em divê tu ji kîja gundê Efrînî. Aha. Miletê Kobanê dibêjin em divê tu ji kengî ji Kobanê derketiya. Gelê Şingalê wisa dibê tu Îzîdî yanî bi kêfxweşî wisa ji bo min ez dibînim cihê şanaziyê ye. Gava ku bibînin ku Dilo Dogan ji wê dire ez Kurdistanî me. Stranê te gelekî romantîk in dilo mesela hem piran yanî ne piranî hemû hema bêje ser hezkirinê û evînê ne hûn ji malbateke hunermend in mesela nîşan heye nîşan Dogan dilê min e kurê Deysem e ne Deysem Dogan e dibe biraziyê min malbat hûn hemû hunerê re mijûl Rast e. Ev ji ku haniye ev hunera? Apê min î şehîd Xebat nivîskar bû helbestvan bû hem distrand Her wiha birayê min ê mezin ew jî nivîskar e, helbestên wî hene, awazên wî hene, Ronî Dogan. Yên jî biçûktir Sabir şêwekar e. Ew jî karê muzîkê hemî dikin. Bi huner bi hemî şêweyî di malbatê de heye. Em wisa rabûne. Xweş e. Gelekî gelekî baş e. Me tembûr anî bêguman. Îdî min pirs kir îdî kengî ye kes nizane îdî kengî nexuyaye ne? Belê. Çarşembe belkî. Dibe ku çarşembe. Nexuyaye ne diyar e îdî kengî lê em ji niha de bikin îd. Belê eynî. Belkî tu îdê de bi dest belekevî tu hatî li vê derê li Hewlêrê konsert pêşkêş. Rast e di bîstê mehê de ji bo cejna Remezanê konserteke em li dar dixin li Hewlêr ji xwe. Çend sal in li Almanyayê yî? Ji 2009 ve. Li çi bajarî dibînî? Li Hanover dimam lê ev demeke kurt e ez timî xwe ji Hanover dibînim. Em nêzî Dortmundê ne. Jê dibêjin Meşedê. Kurd Meşedê. Kurdên me li Hanoverê wan deran gelek Dortmundê jî pir piranî Nordrhein-Westfalen. Dilo mesel dema ku yek li te gudarî dike dibêje ev ti caran li klasîkên Kurdî guhdarî nake. Bawer nakim na gava ew bandor li min nebe ez jî nikaribim tiştekî nû bidim. Yani ez girêdayî wê klasîka Kurdî me. Ez girêdayî hemî hunera Kurdî ya resen û pak û dirist ez girêdayî wê me. Lê min carekê dît Dewrêşê Evdî jî gotibû. Rast. Xweş te bi rengê xwe gotibû Dewrêşê Evdî. Dewrêşê Evdî bi gelek şêweyan tê gotin lê te Bi şêweya xwe gotibû. Te tembûr aniye stûdyo? Belê. Baş e ka. Xwest diyarî we bikim. Ka tê çi diyarî we bikê? Stranekê ji gotin û awazên Hekîm Sefqan. Silavê xwe jê dişînim. Dostekî. Her wiha çi kesên temaşevan. Silav û hezkirin ji bo. Çi stran e? Xwezî dilo. Xwezî dilo. Xwezî dilo. Bilbil bama. Bilbil bama. Nizm û hûrik firya bama. Bêj. Xwezî dilo bilbil bama Nizm û hûrik firya bama Xwezî dilo bilbil bama Nizm û hûrik firya bama Li çar hêla geriya bama Li wan çava mêvan bama Li çar hêla geriya bama Li wan çava mêvan bama Xwazî dilo Xwazî dilo Xwezî dilo, xwezî dilo. Xwezî ez bûba me kevok. Qesîdê nav dilan ba me yan jî ez bû ba me qelem li ser singa pelan ba me xwezî ez bû ba me kevok qesîdê nav dilan ba me yan jî ez bû ba me qelem li ser singa pelan ba me. Bê tirs min ê nivîsîva li gor dilê şair bûme. Bê tirs min ê nivîsîva li gor dilê şair bûme. Xwezî dilo, xwezî dilo, xwezî dilo, xwezî dilo. Sefqan jî pir te te xweş got Sefqan helbesta xweş. Te heqê wî daye ma. Ciwan li te gudarî dikin yan ixtiyar? Ixtiyar te gudarî dikin? Ez bawer dikim çawa bêjim ez bi erkê xwe dirabim ku karibim dengê xwe bigihînim hemû temenan. Di vê dawiyê de ez bêjim min gelek stranên şêweyê single li Ewropayê min tomar kirin û belav kirin. Mebesta min jê bi rengekî nûjen ku wan ciwanên me yê ku dûrî hunera Kurdî û nûjeniyê ku tê de nebînin tevî ku hene. Min xwedî xwedî erk û ez jî bûyî erkî rabim hin şêweyên nûjen ji wan ciwan re. Te dixwest bibî weke meselen her kesek yekî weke îdolekî ji xwe re dibîne yanî nimûneyekî dibîne meselen wek yanî karê me meselen her dema biçûk bûm min digot bibim rojnamevanekî weke filan kesî yanî min her xewna min bû. Hunermend jî nivîskar jî lîstikvanê futbolê mesela doh ji New Zealanda ew mîvanekî me hebû lîstikvanê futbolê bû digot dixwazim bibim weke Messi li Barcelona bilîzim. Dilo Dogan dixwest kê nimûne bigire? Ez çi bêjim? Yani ji ber ku ji ber ku bandora malbatê li ser min heye ez bi çûkê malê min heft birana min malbat li pêşiya xwe dîtiye lê helbet hunera deverê jî kê bandora xwe li min kiriye dibe ku weka ciwan hacû hacû ne ew jî mentiqa we ye helbet silavê xwe em ji vê derê ciwan re dişînin deqeyeke me me ciwan hêja ye dostekî pir hêja ye zemanê me nema straneke din dilo bêje me heqê me 25 wext Tamam. Divê wext nemaye. Heqê me dixwin ev MCR û derhêner û producer û lê. Dilo gelekî kêfxweş bûm tu hatî. Sax bin. Ji bo min jî kêfxweş rojên xweş li Hewlêrê derbas bikî. Bo we jî wiha. Gelek spas. Her heb.